Belê temaşevan hêja her li ser vê mijarê niha Şelal Gedo endamê Hevpeymaniya Nîştimanî ya Opozisyona Sûriyê li gel me ne dema te baş be. Dem baştir ser çavan. Mamoste Desteya Bilind ya Opozisyona Sûriyê dibêje ku ew ê belgenameyeke çareseriyê pêşkêş bikin. Di destpêkê de em dixwazin bizanibin ev belgename wê pêşkêşî kê bikin? Belgename bêguman wê pêşkêşî Cîmestora bibe û wê pêşkêşî Umam Mutehîde bibe û pêşkêşî her herdu welatên reîsî yanî êg riayeta mubahesata navbera encûmenê û koalîsyonê dikin, Rûsya û Amerîka. Lê ême ji me re muhim e weko ENKSê û weko Kurd ge ew belgename mafê Kurd jî tê de diyar bin. Yanî desta mufawedata a ge ji Kongreyê Siûdiyê derçû bi rastî ji roja yekemîn heya anha de kêmaniyê wê zor in derbarê mafê miletê Kurd û derbarê qediya Kurd li Rojavayê Kurdistanê. Bo vê yekê ê me giringiya me zor giring e ji me re mafê Kurd di vê wesîqê de, di vê belgenameyê de heger pêşkêş bû diyar be û eşkere be bê ku tiştek li ser hebe. Biryara encûmenê her wayê gikaribin hinek fişar Encûmena Niştimanî Kurdî li destaya bilind ya mufawedata bike gi ji wilo zelaltir basa mafê miletê Kurd bibe û basa wesîqa gi ENKSê bi Îtîlafê re îmze kiriye li gora wê wesîqê mafê Kurd jî li ser masê bê danîn û bê guftûgokirin li Cinêfê. Mamoste niha te jî te behsa belgenameyê kir, te got belgenameya çareseriyê ye. Baş e mafê Kurdan di wê belgenameyê de heye? Belgename heya niha me bi xwe pêşkêşî me nebûyî wekû ENKSê û me nedîtiye ew belgename. Ew belgename wê kînga jî bê pêşkêşkirin, wê kînga berz bikin bo dîmestora ya wê Cinêfa çarem wê kînga dest pê bike ew jî heta aniha diyar niye bi rastî. Baş e mamoste Şelal di nerîna te de wê rejîma Esed wê razî bibe li ser vê belgenameyê yan na? Rejîma Esed li ser tiştekî razî nabe yanî rejîma Esed heya niha wek em tev zanin baweriya wê tune bi guftûgoyê û bi Cinêfê tevî yanî rejîma Esed tê mufawedata kişt bo mesela ku wext karibe bi dest xwe ku emrê xwe dirêj bike û di vê wextê dikare bibe tir qetliamê li Sûriya berdewam bike û her firawan bike li hemû xaka Sûriya yanî ecendatê xwe cîbecî bike. Weke em tev zanin rejêma Esed vê seknandina mufawedata îstiqlal dike dikaribe di meydanê de tişna bi dest xwe xe gijêr bibe qewet li ser masa mufawedata li Cinêfê. Her rejêma Esed planê wê ev e ji van mufawedata di baweriya me de ew ne cade Heya niha di guftûgoyê de di mesela Sûriya çareser bibe. Mamoste em ê werin ser operasyona rizgarkirina Reqayê hûn wekû opozisyona Sûriyê hûn çawa li vê operasyona hanê dinarin? Rastî mesela Reqayê û hemû xaka Sûriya gi azad bibe ji destê daiş û ji destê Nusra û ji destê her kesekî teror ewe tiştekî baş e û di berjewendiyê miletê Sûriya de ye. Lê bi nerîna min wekû şexs û ez bawerim nerîna enekesî jî wayê yanî mesele ge ev bar li ser milê çekdarê kurda tenê bi ya li ser milê YPKê tenê bi barekî giran e bi nerîna min û ev bêtir xizmeta xelkê din yanî ecendatê xelkê din temfîz dike ê welatên gewre ê welatên dinî mumkun e ê hinek welatên derdorê Sûriyê ge ecendatê wa her wan ge qedayê li DAIŞ bikin welatên herêmî mumkun e evaya Ew berjewendiyê Kurd bi şiklekî mubaşir ê qediya Kurdî li Sûriya ew ê tê tune. Bi anhaka bi nerîna min ji Kurda tê xwestin û ji her çekdarekî Kurd tê xwestin ku çawa karibin hîmayeta miletê Kurd û hîmayeta herêmên Kurd bikin. Mesela ku Kurd herin li Reqayê şer bikin û Reqayê azad bikin û Dêrezorê rizgar bikin û sibê herin Heleb ew aye barekî pir giran e ji Kurda re. Mamoste niha şer li bakurê Reqa berdewam e heye her wiha DAIŞ li ser hesabê opozisyonê li derdora Mara ser dikeve bi pêş ve diçe. Hûn wekû opozisyon hûn çawa li van şeran dinarin? Ême wekû opozisyon ku qeda li DAIŞ bibe bi rastî û anaka nexweşiya herî mezin û herî gewre li Sûriya wek ku dinya tev dizane bêtir mesela DAIŞ e. Û ewlewiyeta hemû welatên alemê û a tehalifa dewlî jî her wayê gi çawa karibin qedayê li daiş bikin. Hemû welatên dinyayê anha bûnê yek Rûsya û Amerîka û tehalifa dewlî mezin bi qiyada Amerîka gi çawa karibin daiş tune bikin li xaka Sûriyê. Ê me jî wekû koalîsyon nerînê me wekû ê vêka alema diyê wekû xelkê diyê ê welatên dostê miletê Sûriya ê şoreşa Sûriya gi karibin daiş tune bikin. Di berjewendiya me de ye ku opozîsyon di berjewendiya şoreşa Sûriya û gelanê Sûriya de ye. Belê gelek spas ji bo mamoste Şelal Gedo endamê Hevpeymaniya Niştimanî ya Opozisyona Sûriyê çi li gel me bû gelek spas.